Dixwazin bi'emin zimanê xwe, em naxwazin bi'emin zimanê Tirkî. Zimanê Tirkî xera dike mirov, mirov dixwazin zimanê xwe bi'elime. Ne bi Almanî û Îngilîzî û ne bi Fransî Em perwerdiya xwe dixwazin bi zimanê zikmakî Ne bi Farsî, ne bi Erebî û ne bi Tirkî Zimanê ma zimanê Kurdî bikin zimanekê fermî Bi Feylî, Goranî, Dimilkî, Soranî, Kurmancî Her herem, her devok, her zeravekî Binivîsênin, bixwînin, bifikirin, bipeyvin Çi pêwîstiyê bikim ji bona azadiya zimanê min Zimanê me dibêjin em hebin yan nebin Zimanê me dibêjin, dibêjin ev Kurd in Êdî bes e hew dikarin çanda ma înkar bikin Êdî bes e divê em êdî lê xwedî derkevin. Em fedî dikin qîmet nadim karanîna ziman Kompleksekî me heye erê bêguman nayê qebûlkirin Em çanda xwe bi xwe bikujin dev ji nûçeyên wan û dev ji diziyên wan berdin Vê em êdî li televîzyonên Kurda temaşe bikin Pirtûk, kovar û rojname her roj bixwînin Muzîka Kurdî godar kin govenda Kurdî bilêzin Vê we Kurdiya çapemeniyê Kurdiya xwe pêş bixin û ne bi tenê bi bikaranîna peyvên rojanê bi her awayî zimanê Yekîtiya me bila zanibin em hene û zimanê me heye Zimanê me nasnama dîrok û hebûna me ye. Bi Kurdî ji me re digotin em jî bi Kurdî dibêjin Bi Kurdî dipeyvin, deng dikin û daxifin Bi Kurdî qise dikin, şorê dikin û diştexilin Bi Kurdî xeber din û bi Kurdî dua dikin Bi Kurdî sohbet dikin, çêr dikin û sixêf dikin Bi Kurdî gazî dikin û daxuyanî din Bi Kurdî piste pist dikin û Kurdî diqîrênin Bi Kurdî, bi Kurdî em bi Kurdî distrênin.